Ista BDP çendî ew jî bike hejmarekî xwe baş e PYD ê lê nedikane hemû milet hemêz bike. Na li Başûrî Kurdistan bi hemû partiya hemêzkirina miletê Kurd heye, îradekî netewî di parlamento de durist dibe. Ê na bo ku hilbijartin nebê PYD sedî çendî milet temsîl dike merê nika tiştekî bêje. Lê xuya ye ku yanî nagêje nîvî, nîvî milet. Rast e hêzê xwe yî leşkerî heye, bi qehremanî şer dikin. Bi taybetî li dijî DIAŞ keçê Kurd, jinê Kurd şerekî baş meşandin û merî dikane bêje ev şerî wan ê li dijî DIAŞ silav jî bike. Ê lê di aliyê siyasî de lawaziyek tê xuya. Yanî nedikanin nûnertiya hemû xelkî mey Kurdistana Rojava bikin. Pêwîst e ev siyaset bê guhertin, ji hêzê din re jî rê bê dayîn, heta teşwîq bê kirin, piştgirî bê kirin ku hêzên din jî durist bibin, pêkva 90% bikaribin nûnertiya milet bikin, îradekî netewî durist bibe. Tehdîdê Sûriyeyê ista li ser Kurdistanê heye. Çend rojekê berê bî wezîrekî Sûriyê axivî got em îtiraf bi kantona nakin. Hîç kantonekî ku durist bûye em nakin. Ew jî dide xuyakirin ku rejîma Tirkiyê ku cardin piştrast bibe ji bo Kurd metirsî ye. Va jî dide xuyakirin ew siyasetên niha tê meşandin tê de lewaziyê hene, tê de xeletiyê hene, pêwîst e bê rastkirin. PYD bi xwe piştgiriya grûbên kiçke bike ku ew jî nav xebata siyasî de cih bigirin. Bi taybetî bangawaziya min li vir ku ev partî dirustbûna ev partî de xebatekî min, kedekî min heye. Di mayê 2003 de dirustbûna wî de yanî xebatekî min î taybetî çêbûye. Ji bo wî ez mafê bangawaziyê dibînim ku Salih Muslim jî mirovekî ku ji nêzik de nebe jî ji dûr de dinasin. Şehîdê xwe hene, bo wî em rêz digirin. Pêwîst e siyasetê xwe biguherin, rê vebikin ku hêzê din jî di nav siyasetê de cihê xwe bigirin û ev hêz xurt bibin, PYD lewaz nake. Bilakis xurt dike ça êsta li Başûrî Kurdistan hebûna em bêjin Bizava Goran, Yekîtî Niştiman, Komele Yekgirtû yanî Partiya Demokrat lewaz nakin, xurt dikin. Ora îro hemû bi yek yek îrade ne. Li Kurdistan wek yek îrade ne, xebata dewletbûn û serxebûn pêşva dibin. Li Bexdad yek îrade ne, berjewendiyê Kurd temsîl dikin. Berjewendiyê Kurd didine pêş. Ji bo wî em dibêjin tecrûbakî baş e, tecrûbayê Başûrê Kurdistan pêwîst e Bakur, Rojava jî ev tecrûba bikeve jiyanê. Daxwaziya min ev e û bangawazî li ser vî esasî. Ez ji siyaset.